Hêja berxwedaniya gelê Bakur Rojhilatê Sûrî li ser bendava Tişrînê ku ji 80 çileyê de dest pê kirî heya roja îro berdewam dike ku ev bû 117 roj ku gelê Bakur Rojhilatê Sûrî parastina ax û ava xwe dikin li vê derê li bendava Tişrînê tevî ku êrîşên giran jî hebûn tevî ku bedelê giran jî hatin dayîn lê vî gelî ti caran gav paş ve venekşand heya roja îro jî ev berxwedanî berdewam dike. Ji xwe ev roja duyemîn e ku gelê bajarê Hesekê derbasî ser bendava Tişrînê bûye û nobetê berdewam dikin. Ji xwe beriya çend kêliyan jî ku mesaja ku Rêbertî di derbarê wefata Sirri Sureyya Önder de hatiye dayîn li vê derê ji aliyê berxwedêran ve hate xwendin. Her wiha bi axaftinan ku di derbarê wefata Sirri Sureyya Önder jî mesajê xwe jî dane diyarkirin. Ji bo bêhtir em derbarê berxwedaniya ku li vir tê meşandin her wiha derbarê bihîstina xebera wefata Sirri Sureyya Önder niha li kêlek me ji welatiyekî ji bajarê Efrînê Efrîna Rengîn ya ku niha di nava pencên dagirkeriyê de ye ku dîsa jî li vê derê jî gelê Efrînê li hemberî dagirkerî li ber xwe didin ku kêlek me welatiyek bi navê Bavê Şîlan tê naskirin. Bavê şehîdekî her wiha bavê sê şervanan jî îro li vê derê ber xwe didin. Em xêratina we dikin hûn em destpêkê dixwazin vê yekê ji we nas bikin. Hûn li vê derê li hemberî êrîşan li hemberî dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ji bo parastina ax û ava xwe li vê derê parastina bendavê dikin. Mesajên we çi ne hûn ji bo raya giştî ji bo Erdogan û çeteyên wî hûn dixwazin çi bêjin? Silav û rêz hurmet hemû ekêbî Ronahî TV re. Bi rastî te got welatekî Efrînê em berî werin vê derê em li Şehbe bûn. Te dî çi dibe Erdogan tim li fersenda digere. Demêke heta jê berî xwe da Şamê, wî jî berê xwe da Şehbe û da Sedê Tişrînê. Yanê wekî fersendekî ji xwe dî. Nizanî ge ê were li berxwedanê Qesedê û berxwedanê YPG û YPK'ê va qehremana ewledê vî gelî ê li rasta berxwedanê wana were wekî Sûrê Diyarbekirê ti carî kesê nikanibe derbas ke va sedê û nekanibe di mewziya de şervanê me derbas bike lê eno qehremanên ge paytextê DAIŞ'ê li Reqê hilweşandin Erdogan kê were viderê sedê bigire û bi taybet Çi dibe bila bibe, hev bendayê em ê dest jê bernedin. Çûnk bû çar meh ne em va bendavê diparêzin. Gelê me diherike tê ser va bendavê. Bi ruxmî ke heqasa şehîd em didin, li va şûnê naka em sekinînî Tayrê Erdogan qesif kirin û ji YPC'ê ji Qesedê heqa şehîd me dane. Em ê dawiyê berda sedê ji Erdogan re bêlin. Daxê em ji sedê ji Erdogan re bêlin û demê îxanetê herî mezin e. Em ti carî vi derê ji Erdogan re bernadin û bernadin temen çi dibe bila bibe. Qesed rûmetê me ji ber ku rûmetê me diparêze. YPJ rûmetê me diparêze, rûmetê me ne. Ewledê me ne paşê. Em ê ço dest ji wan berdin. Bila Erdogan baş zanibe baş. Li ku derê dibe bila bibe daxêge gel û şervan bi hev re bibine yek ti hêz nikane tê bibe. Hîro çar mehne belkim ya rok kêm ya zêde ew wî nizanim baş bes ez zanim çar mehne şervanê me û gelê me li ser bendavê bendavê Tişrînê bûne yek ti hêzê nikane wan wana têk bibe û em ê têk nerin me çiqa bedel daye me çiqa xûn daye heger hev xûna teva avê Ferêt biba wa bawer bike Feretê sor biba. Ê em ê çi çi em ber nadin. Em bi qandî vînî çi qasa temen bidin û em şehîda bidin, em birîndara bidin û em em çi dike bila bike bendav bendavê me ye. Paşî em Sûreli ne Sûreli. Em Sûrî ne bendav jî yê Sûriye. Çi heqê Erdogan were ji derve da bendavê derve. Bila bi Erdogan baş zanibe. Temen çi dibe bila bibe em ê bidin bes em bendavê nadin. Belê, berê kîloyên ji we mesaja Rêber Apo a ji bo wefata Sirri Sureyya Onder ji we li vê derê xwend. Hûn jî wekû berxwedêrên ku li vê derê berxwe didin we ev mesaj bi çi rengî bihîst? Ji bo wefata Sirri Sureyya Onder hûn dixwazin çi bêjin? Bi Xwedê heval dihunî me hev nûçakê pir xemgîn bîst wekî berxwedanê ê bendavê gelê gel vi derê naka hazir. Nûçakî xemgîn bû bi rastî. Lê qederê Xuda ye yanî bibe yanî bi nexweşîkî şehîd bû çû ser dilovanî axa. Em serî da sersaxiyê ji malbetî wî re, ji Rêber Apo re, hemû gelê me yê Başûr, ji hevalî wî giştî re û hemû kesên demokrat li Tirkiyê ji bo demokratî, ji bo wekheviyê, ji bo edaletê tekoşîn dikin em sersaxiyê ji wan hemiyan re dixwazin. Lê Sure Sure Önder rastî kedekî mezin da. Him endamê parlamenterê Dem Partî bû û him endamek ji şandê Girava Îmralî cem Rêber Apo bû. Wî xwest ge yanî tekoşînê wî, jiyana wî, heyetê wî serî de dixwest Biratî Tirka û Kurda çêke bi rê demokratî, bi rê aştiyê, bi rê wekheviyê xwest hem Kurdistan û hem Tirkiye di aramiyê de jiyan bikin û bi hev re jiyan bikin û berî wînî jî gelek kes hebûn yanê jiyana xwe dan ji ber ku Sûrî Sureya Önder însankî Tirk e. Ji bo dozê Tirkî dixebitî bo bibirîne ji bo dozê Kurdî dixebitî û ji bo aştiyê Tirkiyê dixebitî û kedekî mezin da dîsa em sersaxî ji malbetê wî re û ji heme hevalê wî re û Rêber Apo re dixwazin qedera Xwedê ye em ê çi bikin ê ji me tê xwestin em bidin ser şopî wî tiştî di fikirî wî de di mêjî wî de dilî wî de xwestekî wî em û gelê me yê Bakur yek demokrat aştîxwaz li dinyayê ku ye Em bi hev re bibine sêrê înşallah aştî û aramî were dinyayê tevayî. Em gelekî spasiya te dikin ji bo beşdarbûn te. Belê temaşevanên hêja wekû dîmenan dijî dibin hevalên min Bozan alîkar be coşa berxwedêran li vê derê li ser bendava Tişrînê ku bi dîlana azadiyê dîlana berxwedaniyê li vê derê li hemberî êrîşên dagirkerî li ber xwe didin. Em dixwazin na nêrînekî dijî wara parve bikin ku dayikek Niha li kêlek me heye dema te xweş be. Wan wek dayik îro derbasî ser bendava Tişrînê bûne li hemberî êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ji bo parastina ax û ava xwe li vê derê ne. Hûn mesaja we çi ye hûn dixwazin ji bo dagirkerî, ji bo berxwedana we ya li vê derê hûn çi bêjin? Ji bo dagirkerî bi ket heyva çara got em tên bendava Tişrînê, em tên bendava Şehîda, em bendava xwe diparêzin. Em ji Erdogan re û ji hemû dewletê navnetewî re dibêjin çi qeysî êrîş bê ser me em venagerin ji bendava xwe em dest bendava xwe bernadin. Berî ana jî hatin min got serkeftina bendava Tişrînê binketina dijminê me be, binketina Erdogan be. Û dîsa jî ez dubare dikim. Em ti carî cego me lê şehîd danî em wî cihî bernadin. Heta em azad nekin heta yek ji me mabe em ê li ber xwe bidin heta em bendava xwe azad bikin û ji bo em ê li ber xwe bidin heta azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Gelek spas we dikin ji bo nêrîna we. Belê temaşevanên hêja ev du roj in ku Gelê bajarê Hesekê derbasî ser bendava Tişinê bûye. Wek ku hûn dibînin jî bi coşekî mezin, bi moralekî mezin nobeta bendava Tişinê ji bo parastina ax û ava xwe ku li vê derê ne berdewam dike.